Heftemîn vîstavala saxlemiyê li Dihokê hate gêran. Ev vîstavale salane ji pêxemetişyarkirina hevwelatiyan li ser babetên girêdayî saxlemiya mirovî tête sazkirin û tê de çendîn rênma û şîret bi hevwelatiyan têne dan. Her dîsan çend pişkinîn jî bo beşdarbûyan têne kirin. Heftemîn vîstavala saxlemî li bajarê Dihokê wekî ku hûn dizanin manga çar manga huşdarîkirina saxlemî ye. Ji ber vê çendê jî me fer dît ku em vê vîstavalê bigêrîn da huşdariyê bo xelkê xwe bikeyn sebaret babetên saxlemî û zanyariyên saxlemî bideynê û her wesa jî komeka Stêşinan me hene li vêrê ku tê de çalakiyên cuda têne kirin û test bo xelkî têne kirin ku mifayekê jê bibînin. Ev vîstavale ji layê qutabiyên kolîjên tenduristî û pizîşkî li Duhokê tête amadekirin. Ew amojgariya hevwelatiyan dikin ku xwe ji cigare û nargîlekêşanê dîr bikin. Her wisa xwarinên ne saxlem jî kêm bikin. Xwarinên ne saxlem bo nimûne xwarina mayonezê, her wisa pîtza, fînger, qutat, her wisa kola me ya hey, cips û ew xwarinên mieleba çi ev ê nûke lêborîn ve rêja wan vêrî gelek zor e. Ev xwarine hemî ew in ev ê xwarina wan gelek yanî bo te bo mirovî ne pêdivî ne. Rast e dê her wekî cihê xwarina saxlemgirî Bes çêdibî te tûşî nexweşiyê derûnî biket, çêdibî te tûşî nexweşiyê dilî biket, her wesa bêhna mirovî jî teng ket, anku saxlemiya mirovî kêm diket, her wesa caniya leşê mirovî jî berz dikin ev xwarine. Ji bilî mezinan fere saxlemiya zarokan jî berçav bihête wergirtin. Qutabiyekê beşdarbûyê vîstavalê dibêjît, Pêtivî ta ji yê du saliyê dêk şîrê xwe bidete zarokê xwe û di şeş mehên destpêkê jî de hîç xwarineka dî ji bilî şîrê dêkê bi zarokî nehête dan. Dêka me ya hêja lazim e heta ji yê şeş heyvî şîrî bi tenê bidete zarokê xwe bê tiştekê dî. Piştî şeş heyvî wê ve heta du salî lazim e digel avê fêqiyê bi tenê bidetin. Wextê dayik şîrê xwe dete zarokî bi aqiltir dikevîtin, herwesa masûlkêt wî bi hêztir dikevin, hestîkê wî bi hêztir e û herwesa jî menaeta wî bo êşa yanî sîstemê wî yê bergîriyê jî gelek çêtir dibîtin. Vîstavola Duhokî ya saxlemiyê ew amaje tê dane ku saxlemiya her mirovekî li ser reftarên wî û xwarina wî ya rojane dimînît. Lewma ji bo saxlemiyeka baş pêtiviye her kesek rojane haydarî rewşa xwe bibît. Amed Birîfkanî, Taybet bo bernamê Peyamî Roj, Duhok.